Êvara we bi xêr guhdar û bînerên Ezgeha Bûyer FM hûn li ser pêla 103.5 ji Qamişlo li me guhdar dikin. Her wiha bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Belê guhdar û bînerên me piştî bêhnvedaneke kurt car dî em vegeriyan û bernameya Şev Hest lê gel min Şev Hesen. Îro ji mêvanê me nivîskar û çîroknivîs Luqman Yûsif e. Dembaş mamoste. Spas dikim. Tu bi xêr hatî. Spas dikim mamoste Şevîn. Ez jî ez spas karim ji vê derfeta we dayî min re û ji we teva re ji hemî karmendên bûyer re û hêviya serkeftina berdewam bo we. Gelek spas mamoste Luqman, guhdar û bînerên me. Destpêkê em ê li vê raporta ku me di derbarê kurtejiyana mamoste Luqman amade kiriyê, em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin dest bi dîdara xwe dikin. Nivîskar û çîroknivîsê Kurd Luqman Yûsif ji zayîna sal 1965 e li gundê Tilşiîrê yê bi ser bajarokê Tirbespiyê ve hatiye dinê. Yûsif xwendina xwe ya seretayî li gund qedand û qonaxên din li bajarê Qamişloyê bi dawî kirin. Paşê li Zangoya Helebê beşê wêjeya Ferensî xwend û bawernameya wê stand. Luqman bêtir bi zimanê xwe yê zikmakî dinivîsîne. Cureyên nivîsînê ev in, çîrok, roman, şano, helbest, gotar û lêkolîn. Nivîskar Luqman Yûsif di gelek malper, kovar û rojnameyên Kurdî de nivîs û berhemên xwe belav kirine, ji wan, Gelawêj, Stêr, Rojnameya Bûyer Prêsê, Dengê Kurdistan, Pênûsa Azad, Rojnameya Ronahî, Rojnameya Yekîtî, Rêya Taze, Dengê Kurd, Diplomat, Kurdistan, Rêya Gel, Welatê Me. Ji ber gundê Tilşiîrê di heyamê xwe de weke xetîreya çandê bû, bi Moskoya piçûk dihat nasîn û ji ber ku bineciha helbestvanê mezin Mela Ehmedê Namî bû û ji serdanê Cegerxwîn û Mîr Celadet Bedirxan qut nedibû, piraniya xort û keçên gund fêrî elfebaya kurdî bûbûn, Luqman di 12 saliya xwe de fêrî xwendin û nivîsîna zimanê xwe yê kurdî bû. Nivîskar Luqman Yûsif ji bilî zimanê kurdî, ew bi zimanê erebî, ferensî, tirkî û suryanî jî dizane. Di sala 2013 de yek ji damezirênerê Yekîtiya Nivîskarên Kurd Sûriyê bû. Di sala 2021 de bo Serokatiya Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê hat hilbijartin, heta aniha jî berdewam e. Berhemên nivîskar Luqman Yûsif yên çapkirî ev in, Reş û Spî, Kurteçîrok, Dehşikê Şêx, Kurteçîrok, Mirîşo, Kurteçîrok, Hêviyên bi rê de, Roman, Ji bîrdanka dîrokê lêkolînek belgeyî, Biryara dadgehê, Şano, Til Şiîr, El Madî wel Hadir, lêkolînek dîrokî bi zimanê erebî. Sê destnivîsên wî jî hene, ew jî ev in, romanek, berhemek kurteçîrokan, dîwaneke helbestan. Luqman Yûsif aniha li bajarê Qamişloyê jiyana xwe berdewam dike. Dîsa dembaş, şevbaş guhdar bînerên me, her wiha mamoste Luqman dîsa tu bi xêr hatî. Spas dikim. Mamoste eger em behsa seqayên gundê we yê navdar bikin, taybet ji aliyê xwe yê çandê, hûn ê ji ku derê dest pê bikin? Ez ê Ez ê ji ku dê dest pê bikim? Ez jê nema zanim bi rastî bes ez ê ji aliyê dîrokî dest pê bikim. Belê. Bibûre. Belê. Tilşiîr gundekî bi rastî navdar e ne tenê bi xwezaya xwe yî yanî bi sirûşta xwe yî xemilandî lê bi wêjevan û siyasetmedar welatparêzê gotê de lê cih girtibûn. Mîna Seydayê Mela Ehmedê Namî, Cegerxwîn, Şêx Îbrahîm Şêx Îbrahîm Heqî vê taliyê pê nabû ew bi xwe tinatî bû. Ji ê ku bawername di wê demê de didana kesê oldar. Ji xwe tevgera siyasî jî û têkiliyê bi partiya xwebûn re, xweyîbûn re û bi şoreşa nemir Şêx Seîd re ku di riya Ebdurehmanê Garisî re li gund bû ew jî dihate cem Seydayê Ehmedê Namî. Û wek ji xwe di warê hunerî de jî berçav e yanî kesê ku jê derketine û a yanî yek ji wan a hunermendê nemir dilovaniya Xwedê lê bê vê êvarê Selah Osê bû. A niha li wê de jî Hejar Temo heye, Şivan Temo heye, Ceger heye, Gulîstan heye ev kesê ku hunermend in rastî hunerewa jî yanî çi bêjime te hunerek berçav e û lo zû bi zû ji kê li hestê kesayetiyê dixê. Belê. Seqayên gund çawa bûn di destpêkên te de mamoste Luqman? Yanî em ez ji te re bêjim ji xwe gund heta ez bêjim neşteciyê wêne jî rengereng bûn êm ez di dema xwe de ez giham Ji olên di gund de cihû hebûn ê ku min dîtin yanî û xiristiyan bûn û misilman bûn. Berî min êzîdî jî hebûn lê bi rastî ez negihama wan e. Lê min cihû dîtin û xiristiyan û ji xwe misilman ên ha ew in di gund de bi rastî. Ev Ez çi bêjim, ev çanda hene, ev çanda hevbeş bi rastî bi xwe ew jî encam ne wê gelekî baş bûn hebûn di gund de yanî. Yanî ez tiştekî ji te re bêjim belkî li ber hinka li ba hineka bibê seyr yanî. Xiristiyan û cihûwa dihatin li cem Seydayê Ehmedê Namî zimanê kurdî dixwendin û fêrî zimanê nivîsandin ez ne ew xwe ji xwe diaxivîn bi bi kurdî diaxivîn lê xwe fêrî nivîsandin û xwendina kurdî dikirin. Ev tiştekî bi rastî gelkî balkêş bû yanî a belê. Ev yek bandora xwe kir ku tu bi zimanên gelek zimanan dizani. Ji xwe ev bû Siryanî em biçûkanî bi hev re mezin bû bi zaroktî yanî. Belkî ew zimanê mî Siryanî ne ê ku di riya wek gramatîkê wek niha li dibistana tê xwendin lê em ew jî bê çilo bi zimanê kurdî diaxivîn em jî wek em zarok in bi hev re biçûkanî em fêr bûn. Lê ev zimanê dîtê bi rastî tirkî ez ew min xwe fêrî zimanê tirkî kir. Zimanê fransî ji xwe min wêjeya fransî xwendiye û erebî ji xwe dizanê xwe dina me li berê û kurdî zimanê dayikê ye. Baş e em ê behsa zimanê kurdî bikin destpêkên Luqman Yûsif û fêrbûna zimên û tîpên latînî. Bi Xwedê ez dibêjim wek rapora we jî kê da xuyakirin yanî ez dibêjim belkî hema dozdeh sêzdeh salî bû temenê me. Min dixwest ez fêrî zimanê kurdî bim, biş boyî ez wa dîwanê Cegerxwîn karibim bixwînim. Dîwanê ji hezkirina dîwanê ce Seydayê Cegerxwîn min dixwest ez fê yanî ez ka çi tendurê va dîwana de heye û ne kesî ez fêr kirim bi rastî yanî ez bi xwe re westiyam yanî. Te xwe hînî zimanê. Belê heta em serketin. Çawa çawa te xwe hîn kir mamoste? Yanî hinek arîkarî ji xwe bi rastî katê va tîpa me ne ew elîfbêtka kete nav destê min de çawa tê derbirîn bikê ya tîpan û dû re tê şo hêdî hêdî maneyek di yekser na fêrî her tiştî nabê heta zimanê me lê vebû. Ew çi berhem bi dest te ketibû tê bîra te? Ez dibêjim te dîwanê Cegerxwîn bû destpêkê de. Ha, dîwanê Cegerxwîn dest te ket te dixwest. Belê, min dixwest ez fêm ez bizanibim bixwînim. Min got belkî hezkirina Seydayê Cegerxwîn. Hezkirin her wek dilê me de bû bes me nizanîbû em bixwînin bi rastî yanî ka a. Ew sedem bû ku tu berê xwe bidit fêrbûna zimên. Belê, ew destpêk bû. Belê, destpêk bû. Mamoste ka em li vir li kurteçîrokeke we guhdar bikin. Ka ez çi nizanim gelek kurteçîrok hene lê hema ez ê. Yeke kurt ji bo demê ez ê ji te re bixwînim ji guhdaran re. Ev ji kurteçîrokên Mirîşo ez ê vê hema vê hilbijêrim. Biryara Walî. Biryara Walî. Biryara Walî. Bêhtirên caran di dema min î vala de ez li çayxanê dirûniştim, li wir gelek ji dost û hevalê li wir jî gelek dost û hevalê min rastî min dihatin û em bi hev re li ser jiyan û pirsgirêkên tê de mijûl dibûn. Rûniştina me ya doh ji rojên berê tevan cida bû. Ji ber tiştekî pir balkêş yekî ji hevalên me yê bi navê Pêxwas hatibû naskirin ji me re got. Hişt ku du cûreyên hêsran ji çavên me biherikin. Cûreyek ji wan yê ken bû û yê dî yê girî bû. Pêxwas bi lez û bêhnbirehayî derbasî çayxanê bû û hîn rûniştina xwe xweş nekirî ji me pirsî, We biryara walî ya nû bihîstiye? We bihîstiye bê biryara vî bi bêolî çi bi serê Remoyê gundî kir? Biryara walî çi ye û Remo kî ye? Me tevan bi devekî jê pirsî. Xuya dike hûn Xuya ye ku hûn di guhê ga de ne. Ne hûn pirs dikin û ne hûn dibihîzin. Walî bi biryara xwe ya nû ti kes qunzuha neberdaye. Wî biryarek nijinendiye ku felata ti kesî jê nebî. Tê xuyakirin ku walî baş li ser rewşa milet rûniştiye, heya wî biryarek bi vî rengî derxistiye holê. Tu bi Xwedê kê tu zû ji me re vê biryarê şîrove bikî, berî ku ez ji eyarê xwe derkevim. Kesekî ji yên bi me re rûniştî jê re got. Biryara ku walî derxistiye dibêje ku çi kesê navê wî Remo be, yan Keçel be, yan jî ji jina xwe bitirse wê sê mecîdiyan bixe sebeta wîlayetê de. Hûn bi Xwedê kin. Wê kesek di vê wîlayetê de peyda bibe ku navê wî ne Remo be, wê ne Keçel be yan jî Ew ê ji jina xwe netirsa. Ez ti carî bawer nakim ji ber wek hûn dizanin bi sedan ji pîrekan, ji jinan zayîna zarokên wan dikeve meha Remezanê, ji lewma navên wan dikin Remo. Ji ber behweriya wan heye ku çi kesê navê wî Remezan be wê riya bihuştê bi hevrîşmê jê re raxistî be. Ji wilo. Du par ji welatiyên vê wîlayetê bi remo hatine binavkirin. Ya dî, hûn dizanin ku wê salê êşa gurîbûnê li wîlayetê vegirî û bi sedan ji welatiyan keçel hiştin? Ya sisiyan, ez dixwazim ji we bipirsim û Xweda û Xweda li ser we be, hûn bi rastî ji min re bêjin, Kûjan ji welatiyên vê wîlayetê ji jina xwe natirsa? Û heger kesekî wilo peyda bibe, wê çawa ne keçel be yan wê navê wî ne Remo be? Dema me ev tişt ji devê pêxwas bihîst me tevan li hev temaşe kir û em bi hev kenîn. Ji ber ku yê di nav me de navê wî ne Remo bû, ew keçel bû û yê ku ne keçel bana qeremên wî ji tirsa jina wî dilerizîn. Bi hev re me ji pêxwas pirsî û me jê re got, Te biryara walî ji me re zelal kir lê te ji me re negot bê Remo kî ye û çawa ev biryar bi serê wî de teqeha. Pêxwas kete ber de û ji me re li ser biryara walî û sergêjeka Remo ta ta bi derziyê vekir. Remo welatiyekî ji derdora Mêrdînê ye. Ji bo peydakirina pariyê jiyana xwe ew gelek karan dike. Di zivistanê de ew Êzingan ji çiyê tîne û li bajêr difiroşe. Di buharî de ew pez kur dike û hiriyê tîne li Mêrdînê difiroşe û gelek caran jî ew bazirganiya sewalan dike û hin xala. Remo bejin dirêj û lihevhatiye lihevhatiye zindên wîn mîna yên piling û şêran bi hêz û badayî ne. Bi sedema karê giranî dikir rehên laşê wî di çermê wî de bel dikirin. Keçeliya xwe bi kumekî osmanî dinixumîne. Tevî wî gewd û zend û bendên lihevbadayî wî newêrîbû li rûbarî jina xwe bêje ez misilman im. Berî du rojan jina wî selika hêkan da destê wî û berî wî da Mêrdînê ji bo bifiroşe. Her remo xwe da vî alî û wî alî û. û bê dilbûna xwe jê re da xuyakirin lê mixabin jina wî lê kire bar û berî wî da Mêrdînê. Li kolanekê jê Mêrdînê Remo li rastî peyayên walî hat û kete tora wan de. Pirsa pêşî jê pirsîn pirsa navê wî bû. Lê ji ber ku Remo biryara walî bihîstibû wî navê xwe yê rastî ji wan re negot û gote wan ku navê wî Reşo ye. Lê hîn gotina wî di devê wî de payakî ji wan destê xwe avête berîka wî û nasnameya wî jê kişand. Dema xwend û dît ku navê wî Remo ye, wî ji dehim de şeqamek lê da, hişt ku kum ji ser serê wî bifira û keçeliya wî ji wan ve hate xuyakirin. Pêre pêre yekî ji payayan ji Remo xwest ku şeş mecîdiyan bide sebeta wîlayetê. Piştî Remo her şeş mecîdiyên xwe dane payayên wî walî rahişte kumê xwe li ser serê xwe rast kir û ji wan re got, Min ji wê bêbava jina xwe re got ez naçim Mêrdînê lê wê serdestî li min kir heya halo hate serê min. Dema payayan ev gotin jê bihîstin jê re gotin nexwe tu ji jina xwe jî ditirsî? Bi li sê mecîdiyedî bîne berî em bêh li gotu stêrikan ro bi nîvro bibînê. Piştî pêxwas axaftina xwe bi dawî kir, careke dî me tevan li hev temaşe kir, bi rastî navê gelekan ji me neremo bû û em tev jî ne keçel bûn, lê behwer bikin ku tirsa me ji jinê me dihişt ku biryara walî me av û av bibe û em jê bêhêvî bibin. Spas. Saet xweş. Çi çi belê bi serê Remo hat. Erê. Remo bû keçelî bû. Ev tinaziya. Belê. Û li ser zilm û zordariya Osmaniya bû ev na bi rastî mûl û hûnandiya. Saet xweş mamoste. Mamoste ji xwe hûn gelek cureyan dinivîsînin. Taybet çîrok em ji çîrokê dest pê bikin piştre cureyên din. Behsa çîrokê bikin mamoste. Yanî çîroka kurdî tu dixwazî ez bêjim ya ez dinivîsênim? A temam ji xwe ew beşê ew cureya ku me ji xwe re hilbijartiye bi rastî çîroka tinazî ye. Me bala xwe dayê de di wêjeya kurdî de bi rastî ew beş yan jî Cureyê tinazî gelekî kêm e û pirtûkxaneya kurdî bi rastî jî hewcedarî nivîsandina tinazî ye. Ê min jî bi dest vê cureyê kir û kurteçîrokê min tev de jî kê tinazî ne yanî. Lê helbet armancî jêr heye. Ez tiştna dikime nîşan li ber çavê xwe li ser dinivîsem yanî ne wilo ji valeyiyetê. Lê derbirîna di hundir wê çîrokê de ew dê xuya kirin ka armancê çi ye û wê bandora wê na çi bê. Belê beşên din jî mamoste roman. Roman ne roman bi rastî ez hin beş tê de hene komîdya yan jî tinazî tê de heye lê bi giştî bi gelemperî ez bêjime te roman bêhtirê xwe ez çi bêjime te Cîwarî? Na yanî wek bi erebî yanî berovajî komîdya ez dibêjime te trajîdya yanî trajîdî ez dinivîsênim ji ber bi rastî rewşa ku em tê rê ji derbas dibin yanî ferz dike ser mirov em em wek rasteqîn binivîsên. Belê ji xwe tenazî jî komîdya sewda jî heye ew jî bi rengekî ji rengan ew trajîdya me bi awayekî tenazî dide xuyanîkirin. Ji xwe mamoste di aliyê nivîsîna çîrokê de em bipirsin Luqman Yûsif bi kê bandor bû çi kurdînivîs çi erebînivîs? Tu zanî ez ê wek wilo wek pêkenokekê ji te re bêjim di destpêkê de ez hê zaro bûm min ji xwe re wilo kêfa min ji xwendinê re piştî ku ez fêrî zimanê kurdî jî bûm xwendina zimanê kurdî Di ber re min tişt nedîtirê dixwendin. Wilo carekê min ji xwe re min got ez ê çîrokê binivîsênim. Tiştek wilo hate bala min got ez ê çîrokê nivîsim. Min jî çîrokek bi rastî nivîsî, me bi zimanê erebî nivîsî. Ez hingê tê bîra min ez di pola yazdeha de bûm. Min min çîrokek nivîsî piştî min bi dawî kir min da dostekî xwe ew na ewî hingî zengo bi dawî kiribû. Di ziman de xurt min got ka tişt yanî helwesta te çi ye te ka vê çîroka min çilo dibînî. Piştî çend rojekê ji min re got wela çîroka te xweş e lê got te ne dizîbana. Ez jî bi rastî ber xwe ketim yanî wek ez mona mî pêşî bû ez ê ji kê dizim û û temenê min jî hê ez biçûk im ne ê giha me va tişta yanî jev derxim. Got ev çîroka te hema wêneyek e kopiyek e ji ya Cengîz Êtmatov. Ew got yanî çîroke wîna heye navê wêna mamostayê yekemîn kurte çîroke wî heye. Bi rastî wexta wî ji min re ev got yanî ji min re wilo bû yanî ka ez ê bû gir yanî ka ez vê çîrokê bînim ev çilo dişbihîye de yanî. Bû tiştekî balkêş jî Erê bû balkêş yanî ez min navê wî nebihîstî û dibêjin te çîroka wî dizî û nem çîrokî xwendine. Behsa nivîskarekî dike. A navê ez çûm pirtûkxaneyê min ew çîrok dît. Bi xwe a ku behs kir. Min anî li malê min xwend yanî bawer ke ez nabêjim serê 100% kopiyek jê bû lê bawer ke hema hema serê 75% hema navê kesayeta navê lehengan dûrî hevdû bû. Lê wekî dîtirê te ê ku bixwînî anha jî hê ew destnivî reşnivîsa wê li cem min e. Bi hewerke tê bêjim tê bê te ew diziye yanî. Ne em çap nekirin. Me got wexta tiştek halo nêzîkî hev hatin naxwazim êdî. Êdî min bi rastî ew hema ya pêşî bû û ya dawî jî min bi erebî nivîsî. Berhemên tev de êdî bûne bi kurdî yanî. Belê ji xwe gelek caran de. Lê bes ji bo pirsa te ez lê vegerim te got ka tu bi kê bandor bûyî yanî ez di warê ji bo hinekî yek wilo mafê xêrî xwe jî nexwê di warê hûnandina çîrokê yan nivîsa çîroka tinazî de bandora nivîskarê tirk Ezîz Nesîn li me hatiye. Belê. Belê kurdî mamoste bêtir? Ez tevî kurdî dinivîsim. Ev tizma. Wek çîroknivîsên kurd kesekî wilo balkêş heye tu bi şêwazî bandor bûyî bêtir? Ez mixabin ti kesî ku wilo bandora xwe li min bike ji yê kurdî tevî hene û hurmeta min ji wan re. Ez dibêjim hê di destpêka xwe de ez bi vî kesayetiyê ana hene ê berçav hene û ê bi rastî ê bejna xwe li ber wa tewênê nivîskarê me ê xurt derketine lê na. Belê em behsa di nerîna we de mamoste Luqman cureya herî hêsan kîjan e li gorî nerîna te? Tu zanî ji xwe wêje bi rastî yanî bi giştî ne bes ya kurdî tenê yanî cidayî gelek di navbera wan de heye. Yanî di navbera çîrokê xwe bi xwe de heye yanî. Çîrokek ji çîrokê cida ye yanî ew babeta ku dinivîsênê, ew derbirîna te dinivîsênê, ew hiş û ramanên serê te de di nivîskar nabine wek hevdu. Lê wek bala xwe wexta ku tu didê holê, tu dinerê li van nivîskarê me yanî bêhtirê wa helbestê dinivîsênên. Ê vê ce dikarê vê vê pirsê ji wa bikê çima gelo ûn berê xwe didine helbestê? Ma ne roman heye, ma ne kurteçîrok heye, ma ne lêkolîn heye, ma ne dîrok heye, ma ne cegro yanî heme çima tev de nivîskarê me bêhtirê me helbestê din. Mana xwe dê xuyakirin helbest ji xwe hurmeta me ji helbestê re helbest tiştekî bi hest û nestê mirova ve girêdayî ye. Lê xwezî Ji bilî helbestê bêhtir me guh dabane va yanî anha berçava ka çend nivîskarê me yî romanê hene yanî li ser tile hatêne jimartin. Bi rastî jî ne tenê li vê dî Rojava lê li her çar parçê Kurdistanê jî nivîskarê me yî romanê gelekî hindik in. Ji ber vê yekê ez bêxwezî em ne tenê li ser helbestê rawesta heva. Mamosta wek Luqman Yûsif ya herî hêsan di nav cureyên nivîsînê de helbest, roman, şano ji xwe tu gelek beşan dinivîsînî. Kîjan ya herî hêsantir e ji te re wek nivîsandin? Ji min re? Ji min re kurteçîrok gelek hêsan e. Yanî ez karim di rojekê de pênc çîroka binivîsim. Lê romanek anha jî min ji te re got ber ev bû du salî min hên bi dawî nekiriye yanî. Baş e mamoste em behsa çîrok û kurteçîrok ji me re behsa nivîsandina çîrok û kurteçîrok bike. Yanî Şêweya wan. Şêwe yanî kurteçîrok dizanê dikarê ji ji paragrafekê dest pê bikê yanî ji wek bi erebî di meqte'ekê dest pê bikê bi dawî jî bikê û kurteçîrok heye di rûpelan jî çê bikê. Tenê çi ew kurteçîrok tu ne girêdayî yanî yanî Tu ne girêdayî ku tu bikevê nav pesnê lehenga de tu ji min re qala wa nabike yanî wa bênê ziman. Lê çîrok jê ferhtir e. Ji xwe min anha dizanê çi ye ev gelek nivîskar jî û lêkolîner jî û şîrovekar jî dibe. Yanî ew bi xwe jî hê negihane ti encama wilo ku dilê yekê rehet bike ka çi cidahî di navbera çîrok û kurteçîrokê de heye yanî. Gelek çîro cûreyê kurteçîrokê bi xwe hene û ê çîrokê jî hene. Çîrokek heye digihê 20 rûpela, sih rûpelî. Lê kurteçîrokek rûpel û nîveke du rûpel in yanî. Belê, kurte kurte çîrok jî heye. Ew kurte kurte çîrok jî heye. Çîroka herî kurt yanî. Erê. Kurtirîn çîrok jî heye. A. Mamoste di Ji ber bibhûre ez ê ji te re Belê. bêjim par pêşbirgek çêbû li Îspanya ez beşdarî wê nebûm. Mercê wan e divê ne di ser sed gotinî re tu binivîsênî. Ser çîrokê. Tê bîra min min çi kurte çîrokek ji wan re ya herî kurt nivîsî 99 gotin. Ez nikarim wê xêzê derbas bikim. Ew jî li ser alan ê ku di Derya Spî de çûbû, min li ser wî ne nivîsî. Ji xwe xelat jî dane min li ser wê ne. Lê mebest pê çi ye? Mebest ti carna jê te nikare yanî wek qanûnek heye jê re. Tu nikarî derbas bikî. Sînordar e. Çîrok bi xwe jî sînordar e. A. Belê mamosta wek çîrok û kurteçîrok ji te re di navbera van her du beşan ya hêsantir di nivîsînê di kîjan bêtir ji te re hêsan e? Na çîrok ji min re hêsantir e. Çîrok ji kurteçîrok. Belê ji ber ez bêhtir bi rehetî dinivîsim tê de. Yanî derfet derfet min re heye ku ez karibim Nirxê yanî ew binirxînim ew ê wê ramana di serê xwe de. Di çîrokê de mesaheta nirxandinê li ba te bêtir heyî ji kurte kurte çîrok. Ez wê dibêjim. Kurte kurte çîrok wê wek flaşekê bê Belê, wekî. belê a, belê rast e. Baş e, me behsa helbestê kir niha te got helbestvanê me pir in. Gelek ji nivîskarên me helbestvan in. Ev jî pirsek mamoste, çima helbestvan pir in? Tu zanî ji xwe di vir de bi rastî rewşê jî kê gelek bandor li me kir yanî. Anha wexta ku Cegerxwîn, Seydayê Cegerxwîn, Mala Palo, kî yê me Seydayê Ehmedê Namî bi sedê helbesta dinivîsî û nikarîbûn çap bikin. Lê karîbûn wa ezber bikin, karîbûn wa hilênin. Çîrok ne weke wêna ye. Eyro çîrokê tu binivîsênê tu nikarî di mêjiyê xwe de bihêlê, tu nikarî ji ber bikî. Fa tu tu hewcedarê çapkirinê yî yanî. Ya dîtir jî kê anha helbest ji xwe cidahiya dine çima berê xwe dinê de ez wek dîtina xwe dibêjim. Anha ji dila ez ê li ber çîrokekê rûnim, rojekê dua pê ve bimênim ya ez ê li ber romanekê rûnim û ez ê mêjiyê xwe biguvêşim û du sal û sê sal û pênc sal û deh sal e mumkin yek bi romanekê ve bimênî. Ma çima ez helbestekê di saetekê de ew fikir hate serê min ez binivîsim ji min re hêsantir e jî ye. Hin dibêjin ji ber ya herî hêsan helbest e. Ne miştir got, ne dizanî anha qisûrê efû ke yanî bibûre li me. Ne got çîrok e, ne got helbest hesan e. Ne wexta got tu li ber helbestê rûnê li gor pêlewazan, li gor bihûran, li gor ew tiştê babetên helbestê dibixin çî helbest ne hesan e lê mixabin nivîskarê me bi hesanî lê dimeyzênin. Helbest ne hesan e. Na. Ewên ku bi hesanî lê dinirin û bi Lê hesanî wexta ez dinivîsînin bibime ber helbest in. çîrokê û ber romanê, ez ê bêjim ev hesanîtir ji we re. Lê helbest bi xwe ne hesan e û ne her kes karê helbestê Belê. binivîsêne. Baş e, deka em li helbestekê guhdar bikin. Ha, yanî divê ez ê ne mişter got ez ne helbestvan im, lê ji bo xatirê bûyer û xatirê te ez ê helbestekê bêjim. Gelek spas. Baş. Meya evînê Ger ne vexwî meya evînê Li ku dimînê çêja jînê Bi yarê re nekî civînê Çi ye wateya hebûna hebûnê Li bin tava heyvê nerûnê Ma dimîne xweşiya jînê Geşt û seyran lev heşînê Ewa belsema ser birînê. Li ser daran şalûl bi xwînê, pêre rakin peyala evînê. Em rabin li dijî nervînê, biçînin em tovê heyînê. Em bigihin bizav û çinînê Belav bikin li ser zemînê Em av bidin bi meya evînê Bê tirsa ji mirin û çûnê. Her hebî mamoste. Spas dikim. Mamoste dixwazim pirsekê bikim keremdar be gelo şert û mercên nivîskariyê tenê berhemdayîn û çapkirin e? Tê agirkî gur bikê mamoste Şevîn. Ne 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 hurmet ji her kesî re ku xwedî berhem û pirtûkê we hatine çapkirin lê bi rastî berhemê ku naveroka wî nava lebê ez nabînim berhem. Ew nava ew berhem divê bê sazkirin li gorî tê xwestin naverokek dagirtî bê, sûde jê hebê, xwendevan bibînin û pirtûkxaneya me pê zengîn bibê. Lê qaşûlek vala ez nepêre me. Baş e mamoste Luqman, ji xwe Salên dirêj hûn di meydana nivîskariyê de ji xwe dixebitin û salên dirêj hûn we borandiye gelo Luqman Yûsif poşman bûye ku berê xwe daye nivîsandinê? Ez dibêjim ji xwe yek li gelek tişta poşman dibe lê tenê li nivîskarî ji ber ez ne tenê ji bo Kesayeta xwe dinivîsînim. Min daye ber çavê xwe ez xizmetê di ber doza miletê xwe de bikim, gelê xwe de bikim. Armanca min jê ev e yanî. Û heke hûn bela xwe bidine de yan jî ê xwêner dema bela xwe bidiye de her çîrokî ez dinivîsim, her rovanekî ez dinivîsim armanc dawî de tê xuyakirin ez çi dixwazim. Ez tiştekî veşartî jî ez nahêlim. Yanî ez bi zelalî dinivîsêm. Tiştê fikr, hiş û ramanê min de ez bi zelalî dinivîsêm. Belê ka em li çîrokekê yan kurte çîrokekê guhdar bikin? Yeke dê. Erê. De ka ez ê ji te re pêşî wilo ez ê li vir ez ê. Roman. Beşek ji romanê. Ez ê bi me bêjer vê kêlê çira te. De ka. De ka ez ê beşekî wilo biçûk ji romanê bixwînim. Ji ber rastî kurteçîrok hinekî wext divin. Heke dem we were ez ê bixwînim. Belê. Ev paragraf ew heme çend gotin ji romana min ya Hêviyên Birê de. Dibê welat bi goristanan bû avis. Lê tevî wilo tehlî û nexweşiya mirinê ew gelek caran dibe hêviya sedên kesan û tevî wilo jî ew di hewarçûnê de dereng dikeve. Lê bi ser wilo de jî ew dimîne hêviya bi rê de ku giyanan ji êş û tundiyê rizgar bike. Di nav gotinên xwe re min hin amaje bi rewşa kurdî kir û bi taybet rewşa tevgera siyasî. Evê tevgera siyasî ku ji pêncih salî kar û xebat kiriye, xwedî ezmûnek berçav e lê mixabin piştî rewşa welat ya giştî li hev ket û derfetek zêrîn bi dest ket, evê tevgerê ti bizav nekir. Bercewendiyên xwe yên partîtî di ser yên ger re girtin û guhdana rêjeya bêhtir ji siyasetmedaran bû berîkên wan. Ne tenê wiha, ewan derî ji dijminan re vekirin ku milmilaniyê di nav wan de bi cî bînin. Û di encamê de ewan armanc û hêviyên gel paşguh kirin û ev jî li ser zemînê tê xuyakirin. Çespandina erebkirina herêma kurdî bi kar anîn, parçebûna ku na nayê hijmar di nava tevgera siyasî de, rola neyînî ji layê evê Tevgerê de di goçberiya bi hezaran ji gelê Kurd. Ez dizanim li ser vê xakê ji dayik bûma. Hêviya min e jî ez li vê deverê herim ber dilovaniya Xweda. Lê piştî van bûyerên dawî ez nema bawer im ku wê gorek li ser vê xakê min bispêre xwe. û ev ji bo min ji mirinê girantir e û zehmettir e. Rebî mamoste Luqman. Pirseke çima ji çîrokê pişt re te berê xwe da roman romanê? Ji ber rewşa ku em tê re derbas dibin çîrok wê di wê derheqê de nikaribê hemû tiştî bênê ziman. Têr nake. Têrê nake. Çîrok têra ev bi rastî rewşa awarteyê ku em tê re derbas dibin ji çîrokê re hindik e. Baş e ji xwe. Ji çîrokê re gelek e bibûre ew roman jê re divê. Baş e mamoste em bên behsa seqayên wêje û çandê li Rojavayê Kurdistanê bikin tu çawa dibînî? Dizanê ji xwe em em ê pêşî ji ba xwe dest pê bikin li Rojavayê Kurdistanê heta demeke nêzîk jî bi rastî zimanê me qedexe bû. Wêjeya me qedexe bû. Jiyana me qedexe bû. Anha vêga wexta derfet çêbûye te dît ji xwe re çawa gelek nivîskarê me derketin. Ê ku berê dinivîsan û dixebitîn lê mixabin derfet ware nebû. Derfet anha ji ware çêbûye. Di va parçê Kurdistanê de bi rastî ez hema ez dibînim tiştê ku min bidîtiye û tiştê ez dibihîzim jî gelek guhdan yanî bi ziman dibê. Pirtûkxaneyê me çêbûne, çapxaneyê me çêbûne, pêşengehê me çêbûne. Yanî bi rastî ev jî cihê şehnaziyê ye û hêviya mirov re çêdike ku pêşeroja me ronî bê. Baş e, tu dibînî guhdan bêtir bi ziman heye, her wiha guhdan bêtir bi rewşa bi rewşa rewşenbîriyê û nivîskariyê bêtir heye. Mamoste ji xwe yanî bi dehan em bêjin şevbihêrk, mihrejan, Festîval, Hefteya Çandê, ev çalakî wisa ser hev çêdibin. Gelo ev tişt feyde dide bi zava çandê? Tu çawa dinirxînî? Tu zanî çi gava ku bê avêtin di aliyê ji bo wêjeya kurdî yan ji bo zimanê kurdî ji xwe her we wê sûde jê hebî û tiştekî Wê bandora wê di paşerojê de xuya bike. Lê car caran wilo wek bê serûber çêdibin, tiştin çêdibin bê serûber. Vê em ser wa rast werin. Yanî yanî ji dêla ez her ro çalakîkê bikim û yanî bere tiştekî wilo bi nirx bê baştir ez dibînim yanî. Baş e ji xwe wek berbazî û berberiyê di navbera Yekîtî, Kombend û tevgerên nivîskaran ji xwe derketiye ku çalakî gêr e, tev li hevî ye, biborîn wêjeyî tu çi dibêjî mamoste? Ne ev min dîsa yanî ez dîsa ev bersiva pirsa berê ye ev ne. Yanî bi rastî jî ez naxwazim ti milmilanî di nav navbera ti Yekîtiya de hebe yan ti nivîskara de hebe. Ji ber em ne karekî siyasî dikin. Ji xwe cidahiya Yekîtiyê Nivîskara û tevgera siyasî ev e yanî em tev vêga em di ber zimanê kurdî de wêjeya kurdî û çanda kurdî de dixebitin. Her dîsa ew pêkarînên me têne ser hevdu. Tên li kûrê digine hevdu di pirtûkxana kurdî de têne civandin. Û ev tiştekî gelekî baş e bi rastî. Bere her yekî bixebitê bi şêweyê ku ew dixwazî. Lê bê milmilanî. Ê nebûye nebûye gêre, nebûye tevlihevî li gorî nerîna te. Yanî ev pirbûna van çalakiyan di ser hev de. Tu zanî mamosta ne min ji te re got wilo berê em tî bûbûn ji bo yê zimanê xwe. Û ev derfeta hat yanî weke dibê tîkî ber bi avê herê. Ez bixwazim wa tiştê di hundirê xwe de ez derxim ji ber derfet ji min re hatiye. Ha ev e çîrok. Ez nabînim şaş lê xwezî hinek guhdan bibê bi naverokê. Ne her tiştê erzan yek belav bikê. Demek pirbûna wan birkî gilkî guh nadin bi meselê naveroka wan wan tiştên ku tên pêşkêşkirin. Lez çêdibê. A lezkirin tê de çêdibê rast. Lezkirin bandorê li asta ew tiştê ku tê pêşkêşkirin. Belê helbet helbet şewa ji xwe ez ez dijî wê ne me ez dibê lezkirin nebê. Ber bêhnfereyê hinekê hebê derfet zû bi zû neçe ji destê me. Em li helbesteke din guhdar bikin. Baş. Ez yek siyasî ji te re bêjim. Tu serbest î. Hinek bixey din jî ev helwesta min e. Ev sernavê sekretêr. Belê. Ez ê bibim sekretêr, li baxan ez dibim şêr, di çend rojan de dibim têr. Dibim xwedî zîv û zêr, davêjim cilê qilêr. Wê bibarê xêr û bêr xew li cihê pênc sitêr. Xwarin neya duh û pêr, xwedî tirimbêl û şifêr. Bi xaniyê li ser şikêr, li ber dergeh cotek şêr. Bi mirîşka bo mirîşka kele şêr, nabim rovî dibim şêr. Ji milet re nekir kêr, li ba dijmin xweş camêr. Sipas dikim ji xwedî xêr yê ez kirim ber bi jêr da dest min kevçiyê zêr. Spas. Saet xweş mamoste. Mamoste Luqman di nerîna we de di vî heyamî de ev heyamê sosyal medya hîn pir qaxit pirtûk gerek e. Tu zanî te tiştek anî bîra min deh wek nûçeyekê ku li welatê Swêdê anha vegerehane li kaxet û pelikan û pênûsê. Wê di dibistanê xwe de bikine neçar. Divê zarokê wa, şagirtên wana li pelika vegerin. Ji ber dibêjin dibê di warê zanistî de jî gelek bandor li mêjiyê zarokê dibê û li yê kesayetî bi xwe jî dibê. Ev laptop û tiştê elektronîk yanî PDF û va tiştê hene ew dibêjin dibê ya herî rast pirtûka kesek re jî pirtûkê tê de bixwînî. Ê ez jî behwerka ez wexta carna ez pirtûkekê yan jî romanek yan çîrokekê tiştekî ez ji enternet paya dikim ez dixwînim ne wek wexta ez dirajime kitêbekê pirtûkekê bi destê xwe digirim û ez hêdî hêdî dixwînim û ez ber dikevim. Merokê tir dikişînî jî wateya wê. Û di warê derûnî de jî bandorekî baş lêkî dê pirtûk bêhtir Belê. Kêm nebûyî guhdan yan jî xwendina ji pirtûkan mamoste? Belê, îsal hek we bala xwe dayê de berî du meha çêbû, belkî kêmtir. Oşe navê çi ye? Pêşengeha Pirtûka Kurdî li Qamişlo çêbû. Belê. We dî çi xwe re tik we yanî xwînerê me çiqa hindik bûn cihê mixabiniyê bû ev na yanî. Belê. Ev jî eyn li wê pirsa te divegerê li wê pirsbirêk pirsgirêka ku her kesî hema ev mobayl li destê wî na de ye û pê guhertine yanî hatiye pê guherîn. Belê ji xwe dibêjin yanî dibêjin qet dema me tune û em vala nabin em rûpelekê bixwînin bêtir xelk bi Facebookê û Twitterê mijûl in. Belê ev êşa her kesî ye. Belê. Lê em jî miletek in. Belê. Êşa ew êş êş di nav me jî kevê. Belê mamoste Luqman ji xwe bawer im şeş laşên nivîskaran hene. Çi nahêle ku hûn bibin yek yan jî çima sê ji we nebin yek? Tu zanî ez çi bêjim, belkî hinek dilê xwe jî ji me bigirin. Em çima nabine yek, em lev in û em ji hev jî dikin û li çalakiyê hev jî em hazir dibin û em dine alîkar jî ji nivîsanê hev dûr e. Tenê ew çarçoya ku em tê de kar dikin herêkî bi navekî ye. Lê ez nizanim çima te gotin şeş, te şeş ku anîn, ez nizanim. Şeş tune ne? Şeş in. Ê yanî anha vêga ez te bêjim yek heye navê Yekîtiya ez naxwazim nava bêjim bes hinek ji xwe dibînin dibêjin em ne nivîskarin ji wa Yekîtiya tenê em rewşenbîr in yanî çi kesê du pirtûk ji xwe re xwe dibin karê li cem me bê endam yanî ew navê nivîskar li xwe nakin. Yekîtîk heye, yeke dîtirê heye eva dibêjê yanî di nav wana de. Ti kesik endamê wana li ser xaka welat tune ne bi rastî. Yanî anha yekîtîk heye li Ewropa çalakiyê wana hene, pêkarînê wana hene lê li vê dî kesek tune ye. Yek dido ne ew jî yanî wek nûner in. Yanî ti saziyê wa li vê dinîn ku ti danûstandinê heta bi ware bikî. Di Yekîtiyê Nivîskara hene bi rastî li vê dirê yek jê Yekîtiya Nivîskarê Kurdistana Sûriye ê ku navê xwe nivîsinê yê nivîskaran. Ji bo yê kes gazina ji min nekê, ne ê rewşenbîr e, ê nivîskar e. Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriye û Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriye. Ev her du jî berê yek yekîtî bûn. Mixabin hinek. Milmilanî di nava de çêbû, bera em rastî ji guhdar re bêjin. Me nikarîbû em bi hev re berdewam bikin. Lê dîsa têkiliyê me bi hev dû re hene, dîsa em bi hev re kar dikin û em dixebitin jî lê dibin di nava de. Lê em dîsa em wa hêviya nabirin ku di paşerojê de em li vegerin. Hewldan heye ku ev her du yekitî bibin yek Bi Xwedê êma anha doz li me bûwa ji layê Yekîtiya Nivîskarên Kurd de ev du car sê cara ji me dixwazin. Ino em li vegerin. Ê me jî evna xistiye destê kongir de ku nêzîk em ê li dar bixin. Hingî kongir çi biryarê didê ew dest desthilata herî bilind e. Baş e, em ê li hêviya kongir bin û encamên wê jî. Mamoste pirseke din me behsa rewşa siyasî kir. Siyaset bandorê li helwesta nivîskar dike? Dizanî çawa yekî nivîskar wexta pabend bê bi siyasetekê re di partîkê de kar bike helbet wê bandora wê nehebî. Çawa bandor dike? Yanî yekî nivîskar bê û siyasetmedar bê di heman demê de yanî di hundirwê partiyekê de yan rêxistinek siyasî de kar bike helbet wê bandor lê hebê. Lê di warê netewî de em tev de dibêjim nivîskar em tev de netewa xwe ve girêdayîne û armanca me ji xwe xizmetê jê re bikin. Dibe ku nivîskar siyasetê neke? Na. Li ba me. Na. Ê tu zanê yanî çawa ez ji te re bêjim, rewşa ku em tê re dibihurin ewna ferz dike li ser me ku em guhdanê bi siyasetê bikin. Ji ber çarenûsa me bi siyasetê ve girêdaye, em bêjin nebêjin. Siyaset bandorê li helwesta nivîskar nake mamosta Ê ne min ji te re got, min got yekî ku xwe bibînê wek endamek di partîk siyasî de û di heman demê de nivîskar bê helbet nikarê ji wê çarçewê derkevê. Lê siyasetmeda bibûra nivîskarê ku serbixwe bê dikarê bi azadî bi serbestî binivîsênê yanî. Yanî sînor wê jêr tune bin. Belê. Em vegerên wêjeyî em behs bikin. Sax be mamoste. Pirsek heye gelek caran ez ji nivîskaran dipirsim. Nivîskarê çîrokê nivîsîna çîrokê destûrê dide nivîskar ku berê xwe bide nivîsîna şano yan roman. Şano yan romanî? Belê. Yanî ew kesê ku çîrokê dinivîsîne wê karibe berê xwe bide nivîsîna roman yan çîrok yan şano. Ne vêce ew bû şano an hem şano nivîsiye. Belê. Ew dibistaneke serbixwe ye şano bi rastî jî yanî ji ber tu zanî di şano de divê Ê nivîskar yek jê mewhîbe li cem hebê wek bi erebî dibêjin ya dîtirê di gelek xwendibê li ser şanoyê. Li cem te komedya heye yanî tinazî heye, li cem te trajîdya heye. Gelek tişt hene di şano de dûrî çîrokê ne û dûrî helbestê ne jî yanî. Min got ew dibistanek li halê xwe ye. Lê roman belê pêkarîn heye, îmkanî heye. Dikarê berê xwe bidiye. Ne her kes nivîskarê çîrokê wê karibe şano binivîsîne. Şano binivîsê ille xwe dibe ku romanê karibe binivîsîne. Belê belê a. Belê ez wilo dibînim. Baş e. Mamosta ji xwe destnivîsên te henin em behsa wan jî bikin sê destnivîsên te henin te ji me re behsa cureyên wan bikira her wiha naverok. Bi Xwedê ê ku anha li ber çapê ne û hema wilo ez nizanim derfet min re nakevê de ku ez çap bikim yek jê dîwaneke min yê helbesta ye. Belê. Û a di dua komek kurteçîrok in bi rastî ew yanî hazir in ji ji çapê re. Lê romanek em heye hê yanî ez tê de dixebitim hema hema Ez gihame dawiya wê ne. Lê lê veger jê divê ez naxwazim lezê bikim. Dizanî roman ne wek çîrokê ye bi rastî jî a gelek kar û kar jê re divê. Berhemên ku bi lez derdikevin encamê wê jî wê ne kor ne gor tê xwestin û ne Rast. Wê li gorî hêviyan bi. Mamoste te behsa helbestan kir, cureyên wan helbestan, naveroka wan helbestan. Bêtir em bêjin neteweyî, evînî, şêwazên wan helbestan hemû nûjenên yan jî terazû di nav de heyî an. Yê me. Belê. Bi Xwedê ew bi xwe terazû kirîne. Belê. Lê bêhtir jê şêweyê klasîk e. Yanî min ne nûjen nivîsiye. Belê. Qafiyeyek e. Pêlewaz in. Lê ez. Belkî ji ber min pêşî jî ji te re got, min anî ziman, min got ez xwe nabînim helbestvan, ez nikarim weke li helbestvanekî bejim bilind. Ez li ser pêlewazê ku wek tê xwestin ez binivîsim, min li ser movika nivîsiye bi rastî û wezin min guh dayê de yanî. Vê ciheta derkeve bi xêr hingî hûn karin binirxînin. Belê em ê dîsa em ê mamoste mêvanê me bû, em ê helbestê te bixguhdar bikin. Her wiha em ê pîrozbahiya te bikin ku dîwana te yekem derkeve înşallah. Ka em li helbestekê din jî guhdar bikin ji xwe dema me jî ber bi dawiyê dere. Te yek çilo dixwaze bêje me ez gulkî. Yeka evînî wilo hebe em guhdar bikin. Baş e ez ê yekê li ser Qamişlo bêjim. Hem evînî ye jî û hem Keça Qamişlo. E keça Qamişlokê ji ber min daya hunermend Biha Şêxo ji xwe gereka ew awaza jêrdênê binivîsê. Berê silavê min ji hunermendê me Biha Şêxo. Keça Qamişlokê Keça Qamişlokê, çîroka dîrokê, dengda li Duhokê, Hewlêr û Zaxokê. Keça Qamişlokê, bejin çinarokê, bihniya şimamokê, rû wek berberokê. Keça Qamişlokê, tu roniya rokê, tu mîna bagokê, dengda li Dîlokê. Keça Qamişlokê, pend û metelokê, dirêsê dirêsê kevokê, qirala dîrokê. Keça Qamişlokê, gulav û bihnokê, bi resen ji kokê, ya gilkî şermokê. Keça Qamişlokê, ya yê bivê tenaskê, nîşan riwê rokê, rojbûn Qamişlokê. Her hebî. Spas. Keça Qamişlokê qirala dîrokê. Belê. Baş e mamoste name û hêviyên te hene çi ne? Xwedê di warê ji xwe di warê wêjeyî de ez dixwazim ev berhemê min ser yanî ez dixwazim heme di demek nêz de ez karibim wa çap bikim. Bi rastî ew ji wilo Hêviyê min in ev na yanî û bêne nirxandin bi erênî ji rayê xwênera ve û cihê xwe di pirtûkxanaya kurdî de bikin. Li ser asta wêjeya kurdî ez bi hêvî me ku hê bêhtir ji wilo bi ser kevê. Ji ber aniha wek mişter got wexta yekî tî ber bi avê re çê leza xwe dikê. Ê ev derfet ser me de hatiye, em hinekî lezê dikin, metirsî heye ku ew leza me hinekî poşmanî çêbibê, bere bêhnferehî hebê tê de. Û ji xwe di aliyê siyasetê re ez ne siyasetmedar im, lê hêviya min ji siyasetmedarê me heye ku vê derfetê ji destê xwe neberdin. Bi rastî jî heger ev derfet ji destê me çû, ya careke dî dubare dibê û yan dubare nabê û heke dubare jî bê Ez nabînim wê wek niha destkeftî tê de berçav bin. Belê mamoste eger kurte çîrok kurte kurte çîrok hebe em guhdar bikin wî baş be. Bi Xwedê wext heye. Hema sê deqe be. Ê tu zanî ez ê çi ji te re bêjim. Sê deqe yan dika bike pênc deqe. Ê de bere. Ne ne ez ê wilo bêjim. Belê. Çîroka komîdî tinazî zê ji te re bixwînim. Ser navê çi ye? Bes çîroka rastî ye, rasteqîn e. A. Ser navê wê Çare Alîstin e. A. Navê wî bi xwe Osman bû. Lê piştî rih berda û bû sofî bi navê Sofî Etman hate naskirin. Sofî Etman tevî hûrikbûna wî, sikura wî jî di qalik de bû. Ser biçûk bû lê şaşika wî dihişt serê wî hinekî bikeve darî çava de, çavan de. Reha wî ya pehne dirêj gereke reha mirovekî dirêj bana û kopalê di destê wî de bêhtirî nîvê dirêjbûna wî dihat. Sofî Etman dev ji karê jiyanê bi carekê re berdabû. Tenê karê xwe bi şev û roj kiribû nimêja li mizgeftê û rûniştina li civata şêx û melan. Ji ber vê yekê gundiyan ji hev dipirsîn ka di çi çaxî de Sofî jina xwe didît heta heft zarok bi dûv xwe xistin. Di şevekê ji şevên zivistanê de hate bîra Sofî guherê nivîna xwe û wê şevê di berê jina xwe de raza. Razana Sofî wê şevê di nivîna jina wî de hişt xew lê giran bibe û nehişt bi benga melayê sibehê bihise. Û heger jina wî ew şiyar nekiribana ew ê ji nimêjî jî mabana. Sofî Etman bi lez berê xwe da kêzînê ji bo avê, kêzîn yanî serşok, ji bo avê li xwe bike. Bi lez derbasî kêzînê bû, kirasê xwe di ser serê xwe re anî, xwe tazî kir, rahişte cêrê avê û bi ser serê xwe de kir. Dît ku tiştekî tîr û giranî ne weke avê bi ser laşê wî de tê, tê xwar. Destê xwe lê pelan dît ku demûş e. Tilha xwe lê xist û xiste devê xwe de dît ku vaye dimsa. Li jina xwe kire hawar jina wî bi lez pê ve çû, dît ku laşê Sûfî ji dimsê sor dike. Kuro, ev te te cêrê dimsê bi xwe de kiriye? Jina wî jê pirsî. Ma min ji ku zanîbû ku dimsa? Sofî li jina xwe vegerand. Jina wî çend zerik av lê kirin, kir û nekir dimsê xwe ji ruh û pirça laşê wî neberda. Sofî Etman ji jina xwe re got, Keçê, bi Xwedê ya baş ew e ku tu zarokan şiyar bikî û ji wan re bêjî werin min bialîsin, ji ber çare ji wilo pê ve nîne. Spas. Spas ji bo te mamoste Luqman. Di dawiyê de gotinek dawî tu bixwazi bêji kerem bik. Ez dawiyê de gelek gotinêm hene lê dem jî nema. Tenê ez dibêjim her û her hûn serkeftî bin. Serkeftina we jî berdewam bê. Gelek spas ji bo guhdarê ku li me guhdar kirin û yê ku di paşerojê de jî li me guhdar bikin û bi hêviya serkeftina berdewam ji bo gelê me. Belê gelek spas nivîskar û çîroknivîsê Kurd Luqman Yûsif ku îro ji tu bûyî mêvanê bernameya Şevhest her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM bi vî awayî jî bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen bi dawî bû ta sêşema bê li hêviya me bin bi xatirê we.